Dibistana dîrokiya Heybeliya da. Ev dibistana ku li Heybeliya da ye, li gor jêderkên dîrokî di sed sala nehemîn de ji aliyê Patrik Fotios ve serê pêşî wek manastirekê hatiye avakirin. Tê gotin ku di sala 1630 de İmparatoriçeya Bizansî Katerina Komnenî İncîlekê wek diyarî dişîne manastirê, ku li ser wê wiha hatiye nivîsîn. Manastira halkî Ayatriya da. Di serdema Bizansiyan de ev der, wek cihekî perwerdê û îbadetê hatiye bikaranîn. Piştî ku Stenbol ji aliyê Osmaniyan ve tê fetihkirin jî, manastir jiyana xwe berdewam kiriye û heta roja me jî li heman cihî maye. Armanca serekeya vê avahiyê ew e ku kesên oldar ji bo rêola Ortodoksan hem bigîjîne û hem jî perwerde bike. Di sala 1844 de bi alîkariya Patrik Germanosê Çaremîn dibistaneke teolojiyê têvekirin. Dibistan ji sala 1844 heta 1971 bi qasî 1000 kesî mezûn daye û ji wê rojê ve dibistan hatiye girtin. Gelek ji wan kesên mezûn heta asta patrikiyê bilind bûne. Ji ber vê jî dibistan li tevahiya cîhanê bûye ciyekî berbiçav û navdar. Ev dibistana Heybeliya da di nava manastira Ayatriya da de di sala 1844 de hatiye avakirin û ew bixwe girêdayî patrîkxaneyê ye. Ji di beşan hatiye avakirin. Dibistana amadeyî û ya teolojiyê. Jiyana perwerdê di sala 1844 de dest pê kiriye ku ew di dema Patrik Germanosê Çaremîn de hatiye avakirin. Ji wê rojê heta hezîrana sala 1971 bê navber vekirî maye û perwerde daye. Lê di sala 1971 de bi qanûneke taybet dibistanên taybet tevlî saziya bilind a perwerdê bûn. Wê demê patrîkxanê dixwast dibistan dibin destlata wê de kar bike. Lê belê ev yek nehat qebûlkirin û bi rêya zabûnê hate qedexekirin. Lewma di sala 1971 de dibistan hate girtin. Kabul edilmedi ve ondan dolayı da 1971 senesinde kapatıldı. Dibistana Heybeliya da ji manastir, dêr, dibistan û pirtûkxaneyeke dewlemend pêk tê. Dêr ji ber ku ya kev di agirekî de şewitiye, di sala 1844 de li şûna xwe ya îro ji nû ve hatiye avakirin. Birceke serbixweya zengilê dêrê nîne. Lewma li baxçeyê dêrê hin zengil hatine avakirin. Li pişta dêrê mezelên kevnare hene ku di nava wan de hin gorên patrîkên Romîyan jî cih digirin. Heta sala 1915 avahî wek dibistana amadeyî kar kiriye. Di sala 1923 de ew dibe zanîngeh. Di heman demê de dibistan tê nûjenkirin û ji Balkanan bigirin heta Afrika û ji gelek welatên cîhanê xwendekar hatine vê zanîngehê, lê piştî ku di sala 1971 de bi qanûneke taybet dibistan tev dikevin bin kontrola dewletê, ev dibistan jî ji aliyê dewletê ve tê girtin. Ev dibistanekî gelek girîng e ji bo patrîkxaneya Rûmiya Stenbolê. Ango bi vî awayî ew oldarên rêola xwe bi xwe perwerde dike. Di vê astê de patrîkxaneya Rûmiya Stenbolê peywendî bi olên din re jî heye. Ne bi tenê bi mesîhiyan re, lê belê bi cihû misilmanan re jî peywendî heye û ji bo xwendekar li hember van ol û civakan bê bêşda razî perwerde bibin, pêwîst e ev dibistan ji nû ve vebe û em vê daxwazê ji hikûmeta Tirkiyeyê jî dikin. Talebelerin yetişmesi açısından ve bu diyalogların sürmesinden dolayı bu okulun tekrardan faaliyetini isteyen, bekleyen ve Türk hükümetinden istediği, arzu ettiği bir olaydır. Droja me de ew weke dêr û manastireke têbkaranîn û her roj her derê dinyayê gelek geştiyar û serdêr
Serdana vê dêr û dibistana taybet dikin. Ev der dibistaneke oliyê ku aidê Mesîhiyên Ortodoksan e. Temenê vê avahiya dîrokî bi qasî 200 salî ye. Lêbelê ev 5 sal e ku karê perwerdeyê hatiye rawestandin. Ew der bûye ciyekî geştiyariyê vêga. Her roj bi sedan kestên û serdana vê avahiya dîrokî dikin. Lêhêviya me ew e ku ew vegera ser karê xwe yê asas. Ango, perwerda olî. Hêja Bawdû, Rûdaw, İstanbul.